Doktor Esman Şêx Îsa, endamê Rêveberê Nexweşxana Şehîd Xalid Fecr ya taxa Şêx Maqsûd Eşrefiyê. Wek hûn dizanin yanî ev tax ev demeke dirêj e di siyaseta dorpêçkirinê de xwe didê jiyankirin û xwe didê birêvebirin û di zehmetiyên pir mezin re derbas dibe. Û yek ji wê zehmetiyên ê ku wek tax lê rastê qada tenduristiyê jî. Li gorî hejmarê ê ku niha taxê de 250,000 însan derbas dike ama tekane nexweşxane ya ku li vê derê kar û xebatê xwe didê meşandin û hewl dide ku bibe bersiv ji bo pirsgirêkên tenduristiyê yê civakê nexweşxana Şehîd Xalid Fecir e. Wek em dizanin nexweşxana Şehîd Xalid Fecir wek di bingehê xwe de ne nexweşxane bû, dibistanek bû. Ji dibistanekê veguhest nexweşxane û bi derfetên ê sifirê de dest pê kir û anha jî bi hemû beşên xwe xizmeta civakê dike. Bêguman ne tenê xizmeta civaka ye ku di taxê de jiyan dikin rû dinin, yanî her kes ku serî li nexweşxaneyê vede bê ku min bêjin ji derveyî taxê ne an ji taxê ne tê pêşwazîkirin û pirsgirêkên wan jî tên hewldan bên çareserkirin. Û yanî wek nexweşxane bi gelek beşan xwe bi rê ve dibe. Beşê wê yê daxilî heye, beşên wê yê zarokan heye, yê jin heye, cîraha amê heye, bawliyê heye, çav heye, dil heye, asabiyê heye, beşê wê em bêjin ê wîaiyê heye, mixber heye, mixber heye, eşaa heye, îko heye û emeliyat zatenê 24 saete ew jî vekiriye û ev rojane kar dikin. Heta niha wek beşekî ku were sekinandin nehatî sekinandin lê derfetên wan jî gelekî kêm bûne. Rixmî hejmarê yê ku tên zêdetirî yê berê ne. Lê ema bi rastî jî yanê bi taybetî beşê îneyê, beşê emeliyat, beşê em bên zarokan ji ber vê erdhejê zarok gelek ketin psîkolojiyek xirab û tirsek dijwar. Tax rûbirûyê siyaset ketê, siyaseta ê dorpêçkirin zehmetiyan yê hedefgirtinê. Wek nexweşxane jî di merheleya xwe yê pir dijwar derbas dibe. Ji ber ku eger di milê pêwîstî, îhtiyacî, derman, cîhaz, em bêjin yanê medîkal, yanê eger rehetîk di hatin û çûndinê de tune bê, Wê wextê encamê kêmbûna van jî û kêmbûna endaman û personelên ê pêwîst helbet wê nikaribe hemû pirsgirêkê civakê jî wê çareser bike. Ji ber vê yekê nexweşxane 24 saeta li ser piyan e vekiriye û em nabêjim şekilkî 100% bê pere ye lê remzî ye. Yanî remziyeta ê peran jî heye. Tiştê ku tê girtin jî ji em bêjin 5 nîne yanî ji 5 nîne li gor mesrefa ku heye, li gor mesrefa ku tê kirin yanî. Taybetî em bêjin erdheza ku çêbûye şeşî meha Şubatê. Ne tenê Heleb, ne tenê taxa Şêx Mesûd, giştî Sûriyê û xiste bin panîkê, xiste bin zehmetiyakê, bin barekî pir giran û qada yekemîn a ku gerek di vê merheleyê de xwedî lê derbikeve li civakê qada tenduristiyê bû. Helbet yanî ji ber ku Erdhejeke wisanekî li ser biçûk, mezin, jin, xurt bê sînornaskirin xeteriyeke li ser jiyanê ê hemî civakê çêkir. Civak bi xwe re di bin psîkolojiyeke xirab de jî hişt. Ji bona wê jî hejmarê ê ku meha ji erdhejê û vir de serî li nexweşxanê dane. Car û nîvekê ji mehên berî wê zêdetir bû ji ber ku streseke ne normal pê re rûbirû man, ji malê xwe derketin, bêderfetbûyîn jiyan kirin, li çolan, li riyan, li cihên yanê wisa hinekî serma razan. Ji bona wê jî nexweşî him di asta psîkolojî de him jî di asta wek nexweşî de bi xwe re zêde kir. Bi xwe re zêde kir. Helbet yani wek nexweşxane hewl da bi hemû hêza xwe bikaribe bibe bersiv. Di nav de yê ku birîndarî bûne, di nav de yê ku emeliyat ji wan re yani pêwistî kirine ew jî hatin qedimandin. Bi rastî em wek nexweşxane em ketin bin barekî giran. Yek di erdhejê de hemî civak bi hemî beşên wê tirsek xwar û di serî de li malbatê xwe pirsiyan û di serî de çawa xwe biparêzin ji vê xeteriya ê erdhejê. Duyem, personel, kadroyên ê tibî ê em bêjin tenduristî di wê rojna de yanî ji ber ku ew jî beşikî ji vê civakê ne bi hejmara xwe yî kêm Tam bi rola ku bihata xwestin nikarî bilîstana. Û li kêlek wê jî em bêjin hejmara derman yanî kemiyê dermên ê ku gerek dikir ji bo wê fetrê û demê ê erdhezê ê ku milet yanî gelek xwe li nexweşxaneyê digirt û dihat di esas de kêmbûyînek hebû. Di esas de yanî zehmetiyê derbaskirina dermên hebû. Lê bi wê bûyerê û vir de re hîn daha bêtir lêçûyîneke zêde hate çêkirin û neqsekî had hate çêkirin û bi xwe re jî yanî bêderfetbûyîn ava kir. Bêderfetbûyîn ava kir. Ê helbet di vê demê ê bi taybet erdhejê de Wek çawa liv û tevgereke cîhanî, rêxistinî, ew rêxistinên mafê mirovan serbixwe, rêxistinên alîkariyê çawa wek deverên dîtir alîkar dan ama ji bo taxê alîkarî nehat. Yanî yanî ev para alîkariyê ji bo taxa Şêx Masûd û Eşrefiyê para xwe negirt. Yanî sankê yanî ev tax ne parçakî ji vê axê ye û sankê ne ev gelê ê ku felaketa zilzalê bi serî de hatiye û sankê civaka navnetewî nabîne yanî. Bi rastî ev jî yanî cihêkî ê rexnedayîna ji bo saziyên navnetewî yanî Pêwîst dike di halên û rewşên wiha de hesabatên siyasî neyên ser hesabatên ê tenduristiya jiyana însan. Gerek dike ev hesabat neyên kirin yanê û li her derekê yanê were destek kirin. Lê mixabin li vê taxa me ew destekdayîna ku em li bendê bûn Wek qada tenduristiyê wek di alî derman û di alî emeliyat û di alî em bêjin textoran de yanê kesî wisa hanekî aliyê xwe pêşniyar kirî ji bo ku alîkarî bide me nedît yanê. Yanê ji bo me ev yanê bi ser felaketa a erdhezê de yanê dilê me êşiya yanê. Dilê me êşiya. Çimkî di dawiyê de em em jî însan ne, mafekî me yê jiyanê heye û mafekî me yê yanê ku em para xwe ji alîkariya navnetewî ê alîkarî em bigirin yanê. Ew jî hebûn. Rixmî ku yanê gelek pirsgirêkên me hene em nikarin di taxê de çareser bikin. Rewşa madî a civakê li ber çav e. Bêkarbûyîn, bihabûn, bilindbûyîna em bêjin tedawî di giştî de wisa. Bi taybetî beşên em bêjin yê dil, beşên ê esabiyê, beşên ê seretanet, em bêjin beşên emeliyetên wisa giran li ba me em nikarin yanê derfetê me nîne heta niha ji bo xizmetkî wiha. Lê civak neçar e ku berê xwe bide em bêjin hundir Helebê û derveyî Helebê yanî. Lê bi rastî jî wek çiqa li ber çavê me ye gelek nexweş ji ber tinebûna derfeta wan î madî bûn qurban. Bûn qurban. Yanê fiyatên gelekî buha bilind, derman gelekî buha ye, emeliyat buha ne, yanê ne her yek dikare yanê bikaribe here xwe tedawî bike. Ji ber vê yekê yanê em wek taxa Şêx Masûd Eşrefiyê hêviya me ew e ku Yanî deriyê vê taxê ji bo rêxistinên alîkariyê derfet were vekirin. Di du em bêjin ji bo rehet rehet wisa hanekî nexweşxane xwe bikaribe ser linga bêlê û xizmetkî daha bêtir ji bo civakê re bike gereke ev siyaseta dorpêçkirinê were çareserkirin û were rakirin. Wek me got yanî civakek hejmarekî bilind di vê taxê de heye. Pêwîstiya civakê bi çareserkirina pirsgirêkên tenduristiyê heye. Ji bo wê jî pêwîst dike ku rê û rêbazên ê derfet avakirin xurttir bê. Bilindtir bê. Dawiyê de û di encamê de siyaseta tunekirin, helal, helal yanî helandin, siyasetê dijbertî, siyasetê neqebûlkirin ne Sûriyê ne civaka Sûriyê ne aliyek berjewendiya wan tê de heye. Yanî berjewendiya herî mezin di çareserkirinê çareserkirina pirsgirêkan de ne. Di derfet avakirin û derfet pêşxistin û xurtkirin de ye. Hêviya me jî ew e ku wek em bi armanca xizmetkirina vê civakê li vê derê ne, rê û rêbazên ê em bêjin zêdetir hereketkirin ji bo me bikaribe were vekirin û em bikaribin ji bo ku bê ferq û cudatî di navbera Ev nexweşxane ne tenê ji bo kurdan e, ne tenê ji bo ereban e, ji bo her keskî ku dixwaze derdê xwe lê çareser bike yene. Hêviya me ew e ku derfet daha bêtir werin vekirin û em jî di milê xwe yî wijdanî, di milê xwe yî tenduristî, di milê xwe yî exlaqî de ji bo civaka me yî a ku li ber xwe dide em bikaribin bibin bersiv.